Îro dûr ji kemîreyên ragihandinê, civîna di navbera her du şandeyên Amerîkî û Tirkiyê li Enqerayê bê encam bi dawî hat. Civîna di navbera her du aliyan de zêdetirî du demjimêran berdewam kir û civîn ji bo danûstandinên rewşa Sûriyê bû, lê bê encam bi dawî hat. Di civînê de şanda Amerîkî bi serokatiya Şêwermendê Ewlehiya Netewî ya Koçka Spî ya Amerîkî John Bolton bû û li gel Serok Erkanê Amerîkî Joseph Dunford û James Jeffrey ku niha şandeyê Amerîkiyê taybet ji bo Sûriyê, herwiha şandeyê Amerîkiyê taybet bi hevpeymaniya navdewletî li dijî DAIŞ'ê ye, pêk hatibû. Herwiha şanda Tirkiyê jî bi serokatiya Berdevkê Serokatiya Tirkiyê Îbrahîm Kalin bû, li gel Serokê MİTA Tirkiyê Cemaliddîn Çelîk û hinek berpirsên din pêk hatibû. Ji aliyê xwe ve jî Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan rexne li gotarên Bolton kirin û tekez kir ku ew rij de li ser operasyona Rojhilatê Firatê û amadekarî tê kirin bo destpêkirina vê operasyonê. Recep Tayyip Erdogan razî nebû pêşwazî li şandeyê Amerîkî û Şêwermendê Ewlehiya Netewî ya Koçka Spî ya Amerîka John Bolton û şanda wê bike û navborî bi lez Enqera bi cih hişt. Erdogan da zanîn ku tevî em bi Serokê Amerîka re Donald Trump re gihiştibûn rêkeftinê derbarî Rojhilatê Çemê Firatê, lê gotarên rayederên Amerîka cuda ji vê rêkeftinê re têne belavkirin.